Alîgirên rêberê olî yê Şîe Muqteda Sedr piştî xwenîşandaneka berfireh derbasî avahiya perlemanî bûn û man ragihandin. Xwenîşandan dijî destnîşankirina berbijarê Çarçova Hemahengiyê Mihemed Şeya Sûdanî derkeftin lê lîfra daxwazên xwenîşanderan berfirehtir bûn. Rêberê Bizava Sedr di twîtekê de xwenîşandan bi derfeteka zêrîn û şoreşeka dijî gendeliyê û guherîna sîstemê siyasiyê welatî nav kir. مطالبنا بسيطة اقتلاع الفساد من جذوره. Daxwazên me bi sanahî ne, binbirkirina gendeliyê ji reh û rîşal de û dawîînana cudahiyên civakî ku hinek kesên ji derve hatîn dirust kirine. Hinek kesan xwe dewlemend kiriye, li demê ku 80 heta 85 ji sedê ji xelkê Iraqê nemaye bin erd bin. Em nerawestin heta ku gendelî nemîne û em armanca xwe cêbicê dikin. Xelkê li vir daxwaza azadiyê dikin. Karbidestekî Bizava Sedr ragihand, mangirtina civata nûneran vekiriye û dê berdewam bit heta daxwazên gel bêne bicihkirin. أنا نفسي ما أريد بس أريد هاي الشباب. Ez tiştekî ji bo xwe naxwazim, lê ev xorte bêkar in, ketên cigara û benîştî difiroşin, her çende wan belgenamên dîplom û doktorayê jî hene. Eger ku ew bêkar bimînin dê rastî narkotîkê û tiştên di bibin, ji ber van kesên gendel. Bi kêmî ve 125 kes ji xwenîşanderan û endamên hêzên ewlehiyê li gor Wezareta Saxlemiya Iraqê birîndar bûyne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.